Di dema şerê li Ukrayna berdewam e, Serok Joe Biden dixwaze ku Rûsya ji Grûpa 20 ya mezintirîn aboriyên cîhanî were derxistin û encamên van hêrişan di rojeva civîna G20 de bêne vehewandin. Jen Psaki berdevka Koçka Spî gote Dengê Amerîka. It is not uncommon. Tiştekê normal e ku bûyerên bandoran ser civaka navneteweyî dikin, weke Ukraynayê û hêrişa Rûsya bû ser Ukrayna, rolekê navendî di kombûnên cîhanê de bileyzin. Bû vejandina aborî prosa ji nû ve avakirinan, tişteke ku civaka cîhanî wê destê de hebe û derbibire. Ev yek Serokê Endonezyayê Joko Widodo ku serok û mîvandarê civîna îsal ya Grûpa 20 di meha 11 li Baliye dixe ber tengasiyan. Wî û endamên hêza navîn icendayên xwe hene. Dixwaza Serok Widodo ew e ku piştrast bike destûrên Grûpa 20 wê bêne piştgirkirin û bidomin. Piştrast bike wekû nênerekî aboriyên nûjen û rojeva paşbûna pandemiyê û qeyrana elektrîkê û bihayên serekî yên kelûpelan bo her kesekê bi nirxekî guncaw bin. Di dagîrkirina wî ya Krîmyayê di sala 2014 de Mosko ji grûpa heşt welatên pîşesaziyê yên pêşeng hatibû derxistin ku niha bi G7 tê te nasîn. Lê belê nediyar e ku Rûsya ji G20 wê were derxistin yan ne. Grûpek pir berfireh e û berjewendiyên hevrikdar ku çi mekanîzmek fermî nînin bo derxistina endamekê. Heta niha Serokê Rûsya Vladimir Putin hewl didit ku bi piştgiriya Beijing beşdarî vê civînê bibin. President Biden isn't going to be in the room. Serok Biden digel van di odeyekê de nabe. Ez piştrast im ku Serokwezîrê Kanada Justin Trudeau li vir nabe û hindek Ewropî jî beşdar nabin ku ew dê rewşeke dijwar ji bo Jakarta hilîne. Ji ber ku gelo ew amade ne ku amadebûna Putin bû ne amadebûna 5-6 kesan biguherin. Balyoz Dian Trianjayani endamek ya grûpa G20 gote Dengê Amerîka ku Endonezya wê guh bide nerînên endaman di heman demî de rola G20 weke civîna harîkariya aborî diparêze û bersiva rexneyên ku Rojava dixwaze Mosko ji civînê dûr bixin û destîr û rojeva beşdarbûwan têk bidin û cudahiyan çê bikin didin. Psaki got Putin xwe wekî kesekî nexwestî li cîhanê nîşan daye û cihê wî di platformên navnetewî de nîne.